Destpêkê wek xwedankirina mêşê ke ez wek xerîcê kuliyê û teqrîben ev sê sale çar sale min kuliye xilas kirî û paçê teînot û ew nînin ez mecbûr bûm xwe xwedankirina mêşa vekirim. Sebaret xwedankirina mêşa jî ez çêm bêjim te îdara me yanî nîvekê bi ser xwedankirina van mêşa ve bû. Bes piştî ev operasyona Tirka dest pê kirî ez çêm bêjim te zereriya here mezin bi me kevt. Yanî nêzîkî 50 mêşê me mane li ava marik. Û mêş ber çi me birine ava marik ke ava marik menteqeyeke dîrî tecemeyê ye di hingivînekê xomalî ye eslî berhem bînin. Û fi'len jî yanî ez çêm bêjim te hingivînekê wesfê yê eslî berhemtîna daxwaziya nîveka xelkê menteqê ser hingivînê hingivînê me bû. Çunkî hingivînekê eslî bû û yê yê bê bê ku yê tezwîr bîtin. Bes po piştî ev operasyona dest pê kirî ew destpêka biharê heton û ke teqrîben heyva sê dergehê geliyê balin dihatiye girtin mêşê me mayî newêrê. Ekîd berê hingî em agehdar nekirîn heker berê hingî em agehdar kirbayne em doşên bi xwe mêşê xwe înîn. Bes em agehdar nekirîn sidfan dergeh hate girtin û ev nêrzîkî teqrîben hemû em eşên bêjim te salek ser do çû mêşê me wêrê û em çi jê nizanin jî. Bira gelek cara me muhawela kirî bes ew jî camêra neşên hemû hûsab sanahî me fireken ji ber ku menteqeya me tirsiye. Hem li teyarê hem li şerê PKK hem li danana TNT li ser şari'î. Ewan jî camêra digote me heger delîve keftê em şên em şên dergehî biha vekeyin û mecalî bideyne hewe. Bes em bi rêka kanalê hewe bi rêka kanalê hewe re em daxwazêş cihet peywendîdar dikin yanî îlacekî bû melêken em şên siha mêşê xwe bikin em wan mêşê şên bîn nexwarê çunkî ew mêş ekîd vê govê sed sedê berhemê wan yê tijiya hingivînê ku wê hingivînê dubare deyne bikirin. Xwedê bira ekîd wextê mirovî dest hovête mêş xwedankirinê kewes wek wek mêş ez xwe min bihêna xwe netot bêyî ku min mêş nebin. Ev mêşe jî piştî biradero meselen zanî ku mêşê me mayî newêrê ew biraderê me mêşvan hemû her êkê mêşek yodaye min ez xwe pê ve mijîl dikem do sebir xwe pê bînim.